Ma bizo cihê giyayê me evê rabikenî. Subay de bir havin, ev ava de çek bin, kevi de xelas bin, bazın em te ba germa da. Em hasib Vê gavê jiyana me jî ser pancar riye û ser tiştiye û em bo xwe bo nav vê gavê pancar em bo xwe dikin bîte ya zivistanê bo zivistan em çê dikin. Em dikin dikene nav penîr, bazê me heye, tiştê me heye. Ma jiyana me jî ser vê ma em ê ku bêjin. Hemze Hemze. Ya beya xweş, em çone zoma, zoma xweş, me gerdî, me pas xwe kir. Vê gavê ya nexwe, jiyana vê gavê çi jiyanê ya, cihê me ev e, cihê me hemî gewr e, çiya ye. Erdê tenahî nîne, erdê xweş nîne. Şolê me ev e, şolê gundan e, wê ho ye. Ez jinik şol, onî da helkê nanî pêjin. Wallah em ê nanib pêjin. Pêjentiya me jê re hatiye yardıma min diketin. Em heftê cihekê nanib pêjin. Jintiya min gote me haym nanı pêje tenê bî. Êk jin e bireka eyalê hey. Ez jî gundê jê hatî me harî dikem nanê bo pêjin. Em haykayayê du mecbûr bikin. Tefsir te mezlikê tê? Pê mişay dua birin bixwe pê leyzim. Hemen dua birin bixwe leyzim mahî farke. Giya de giya ken. Em gundî ne, çi şo nîne em bikey. Keda me jî çi nîne, maaş filanê me nîne. Em mecbîr in, em ê cot û kêlê xwe key bera vewezîrîn. Ma jîna ma gundî ave ye, keyne dika, keyne zebze, keyne misir, keyne dika jî wisa xwe pê xwe yî dikin. Şolê gunda me ave ye, cot û kêl e, çi şolê dî çi nîne, ma dê pê çi key. Em niha wo ne boxçan kê li beyne heme kêlometkêne genim gundê Boşqa û piştî hingê me ûnce çandin. Em niha bû boxçê ku fosilyê û boconê û xiyorê û gundûrê û zerbeşê û şiftiyê bû hene em çînin het kêlin û sexbet ker. Em bo xwe bo çandina bacan ka xiyara, patata, fasolya wextê çandin û ava bîne wextê şolê me yê bihar e hêdî wext e milet dê bo xwe yê dan dikakê xwe biket, yê tiştekî bo xwe bikişînê. Yanî ev şolê hindê ye. Babê me, bapiyê me pê ga, pê hespa şolê wer dike. Mesela ev şolê traktorê nebû, kêm hebû, hebû jî xelkê me nebû. Nedigihişte me. Pê fasolya, patata, bacanka, kelemiya, silka, ma her çi tiştê lê bêt. Genelde fasolî lê tê bêyê. Bacanke tiştê wesa hêdî.